واستنبط النتيجة منها حسب حقيقة كردستان، ووصل بذلك إلى الخصوصيات الذاتية والمميزة للثورة الكردستانية. Dema şehadeta Rêheval Zîlan em bi bîr tînin şehadetên meha Hezêranê şehadetên pîroz in. Di şexsê heval Zîlan de hemû şehîdên tekoşîna azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Wek ku di namaya Rêheval Zîlan de jî ji bo Rêber Apo hêştibû, îfada xwe bi namaya xwe ji gelê xwe û Rêbertiyê re parve dike. 26 sal li ser şehadeta Rêheval Zîlan re derbas dibe. Bi tekoşîna ku Rêheval Zîlan li pişt xwe hêşt, mîrasa ku Heval Zîlan li pişt xwe hêşt, bi tekoşîna wê îro mezinbîna tevgera azadiyê, mezinbîna hereketa jin, mezinbîna felsefa azadiyê bi xwe re her diçû meztir dike û bandortir dike. Şehadeta Rêheval Zîlan nameya ku ji bo însanetiyê bû. Zîlan dije.